جێگیری وەزیرê derveyê Rûsya dibêje ku Rûsya roj de li ser vekşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê bi awayekî yekcarî. Sergey Ryabkov, cêgirê wezîrê derveyê Rûsya, di Kongrekê Rojnamevanî de ragihand ku Rûsya roj de li ser pabendbûna Amerîka bi biryara vekşana yekcariya hêzên Amerîka ji Sûriyê. Bi dawyanîna hebûna leşkeriya Amerîkî li Sûriyê, her wiha Wîzareta Derveya Rûsya got ku ji bo çareserkirina krîza kampa a Rukbanya taybet bi penaberên Sûriyê, pêwîst e hebûna leşkeriya Amerîkî li Sûriyê bi dawî were ji ber hebûna leşkeriya Amerîka li ser xaka Sûriyê neyasayî ye. Beriya niha jî John Bolton, rawêjkarê ewlehiya Netewî ya Amerîka, gotibû ku vekşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê bi jinavbirina Daişê ve girêdayî ye. Û ji aliyê xwe ve vekşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê bi metirsiyê li ser ewlehiya İsraîlê pesend kir û got bi vekşana hêzên Amerîka İran û Hizbullahiyê Lubnanî wê metirsiyê li ser ewlehiya İsraîlê durust bikin. Her wiha Joseph Foote, fermanderê Artêşa Navendiya Amerîka got ku vekşana hêzên Amerîkî bi pêşhateyên li ser erdê girêda ye û eger heye ku di dema çend heftiyan de proseya vekşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê dest pê bike. Derbarê vekşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê, berdewam sînatorên Amerîka daxwaza bi destxistina girintiyê ji bo parastina Kurdan piştî vekşana hêzên Amerîkî dikin û hin sînatorên dibêjin ku Amerîka di vê derbarê de planên wê yên leşkerî û siyasî hene û hin sînator berovajî wê çendê dibêjin.